Em ê bi rêya Skypeê berê xwe bidin Şehba ji wê derê peyamnêra me Gulê Çawîş beşdarî bultenê dibe. Gulê dema te baş be. Ji xwe îro ji li milê Şehba û Efrîn topbaran hebû. Topbaran li ser gundê Şealê û Bênê bû. Agahiyên herî dawî li ber destê we derbarê van topbaranan de çi ne hûn bi me re parve bikin kerem bi Gulê. Dewleta Tirk weke hûn dizanin jî ji şeş salan ve dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê ji sala 2018an ve bê navber êrîşên xwe bê serûber li dijî Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi giştî yanê ji Şehbayê heta Hesekê, Qamişlo, Cizîr her wekî din êrîşên xwe berdewam in. Bi taybet Nûvîn ez karim bêjim ji duh ve dewleta Tirk a dagirker balafireke bê mirov gundê Hirbilê kire armanc û di ziyanên madî jî çêbîn maleke sivîlan kire armanc. Bi taybet ji serê sibê ve jî gundê Bênê û Navçeya Şêrawa gundê Şealê, Xirbit Şealê û pê ve girêdayî gundê Bênê topabaran dike. Herêm yanî giştî topabaran dike. Navçe û gund gundewarên herêma Şehbayê bi giştî topabaran dike. Belê Gulê em bêjin helwestên gel derbarê van topbaranan de çi ne, çi peyamê nîşan didin? Weke ku em rojane di nava gel de em dişopînin çi kamp kamp bin çi gund bin em rojane di nav gel de ne. Peyama Efrîniyan û her wiha xelkên resen berxwedaniya wan li hember van êrîşan yani hene. Ti carî yanî dixwazin di armanca dewleta Tirk dixwaze gel û gel û rêveberiyê ji hev qut bike. Ti carî ev yek armanca dewleta Tirk nagê nagihêje dewleta Tirk nagihêje armanca xwe. Belê gelek spas Gulê Çawîş peyamnêra me ji Şehba tu beşdarî bultenê bû gelek spas ji bo agahiyên te parve kirin.